Berf hêj li ser erdî ye, li jiyanê rêya xwe dîtiye. Ew kulîlka Newrozê ku sîngê berfê diçirîne, nûçegihana biharê ye. Di roja Newrozê de dema ku ew canê nazik serê xwe hildide, li deşta Geverê û li ber behra Wanê agirê Newrozê geş dibe. Li Amedê, Hewlêrê, Qamûşila Muhabadê, Geşkên agirê Newrozê, azad dikin Kurdistanê. Geşkên agirê Newrozê, azad dikin Kurdistanê. Li Wanê, Colemêrgê, Ormiyê, Muhabadê, Geşkên agirê Newrozê, azad dikin Kurdistanê. Geşkên agirê Newrozê, Azad dikin Kurdistanê li Şino Kirmaşayê û kanî ma serdeştî. Newroz pîroz bite. Newroz bo me Kurdan gelek e. Gelek pîroz e. Newroz bo me Kurdan gelek e. Newroz yekîtiya barış e. Înşallah barış e çêbîtin. Dinya xweş bîtin. Xweş başe kete dinya. Înşallah me jî barış dibit. Me başka tişt êdî nebit. Ewe îro çi teyna lê ew ê hali da xwînê ez kêjayê na dibim. Xwîna me ez kêjayê na me diye. Ewe îro ke bayrama me ye. Ewe Newroza me ye. Eyda me ye. Aha bi de her têrê bi tüm ey ke şênlik em hana liye. Xwedê selametiya we bide. Gozel. Ha gozela Kurdistanê. Gozelê hay gozelê. Ha ha. Ha tu çanê gozel. Sta sê me hatin, sta çavê me hate. Ji heta lew sta sê me hate. Newroza me hemiyan pîroz bîtin. Kurd û Kurdistanê. Gencê Kurdistanê pîroz bîtin bro. Sta çavê me hatin, sta sê me Çanê te hatin. îro keyf e. Gel em keyf in. Ev keyfa gele xweş e. Barişa me bîtin înşallah. Îro xelkê Wanê hemê hate lêre. Ha mirova çok şükür milletê me peldanê ketin de yên heme. Em razime ba xwe bidin. Belê tu bo yekîtiya Kurdan çi dibêje? Wala serkeftin serkeftin. Me serkeftin dê me bariş divêt, me xûn nevêt birijîn, me nevêtin tila kesê xûn bîtin, me vêtin bariş çêbîtin. Xweşik kefte dinyayê, tenatî kefte dinya gencek Me kiçê me xortê me bas bêne kuştin. Ev ez xêratina we dikim. Newroza gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Serî de Serok Barzanî pîroz dikim. Ku piştgiriya Rojava girtî, piştgariya Kurda girtî, Kurd bûnî yek. Ez xêratina wan dikim, gelek gelek kêfxweş dibim. Ev Newroz bibe sedema girtiyan, bibe azadiya girtiyan. Ev Newroz bibe aşitiya Kurdan. Tu çi dibêje? Bo yekîtiya Kurdan, bo nehewê de, bo aşitiya wê gavê tu çi dibêje? Gere em hemî yek bin, ke em belav nebin. Em bine yek, em bine yek. Em nebine yek, em ê biçin yek û yek. Ev kelîme rast e, wane? Ê em spas dikin bo Barzanî jî, bo pişt miletê xwe rastiya, bo miletê xwe rastiya. Yanî ev jî tiştek mezin e. Her çar parçeyê Kurdistanê de hemî bîne yek. Wellahî em gelek pê serbilind in. Em gelek vê kerê Mesûd Barzanî jî serbilind bîn. Her çar parçeyê Kurdistanê jî em vê gavê gelek azadî ne û gelek serbilind in. Memnûn in. Kurdî bîne yey mîna her çar parçeyê Kurdistanê bîne yey Barzanî jî îşekê baş kir mala wî ava me jî miletan esê serdest tê. Serokêt Kurdistanê lêk venekirîne Barzanî, Apo heme êkir. Vê sürecê de gerçekten Barzanî tiştekî baş kir bo. Rojavayê. Însanên me yê têre hemû jî bo Rojavayê Serok Barzanî gelek tiştey baş kir. Deh roja nehate memleketê ser vê îşê axir. Newroza gelê Kurda pîroz bibît. Em azadiya gelê Kurd dixwazin. Şêx Mele Mistefa Berzanî heza rehme gore te be babê Kurda û êm. Danze salî hetanî 80 saliyê ser serê te şer û dawe û li esmana qêrînê teyaran erdê dengê tangan û dengê topa û êm. Belê gelî temaşanan em bin çiyayê Arakê ne. Ew dere gola Sixkê ye. Hûn zanin ka ew e kê ye dibêjît. Wextê dibêjît ka hûn zanin em kê ne. Rastî devera Herêma Kurdistanê û Başûrê xelkê wê û gelek li hez diket. Ew kê ye? Ew Hozan Şervan e. Aşiqê Muhabat û Hewlêr Qamişlo Diyarbekir Babê Kurda û ê Minî babê mezin Mele Mistefa Sêdenga kire gazî ku bila dijmin baş bizane. Miletê Kurd miletekî qehreman e li bêrxî de bedexe we miletekî bêheq e bêxweyî ye bêxwedan e loy lo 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 birayê Tu hem bîrî hem bawerî hem serok û hem rêberî Tu berê berde rabû nerabû malekî kurdperwerî. Belê mamoste. Belê. Rastî ez hez nakem bêjin em te binasin. Lê belê belê kesek hebît guh neda te televizyonê an dayikek an ew em te binasin kê ye Hozan Şervan kê xwe dinasin. Mamoste ez gelek spasiya te dikim. Heke tu ji xizmetekî gelê Kurd dikî ji li hev bajarekî her dewerekî Mirovekî nava dengî ji nava wî gelî de. Îro tu bajara Wanê bû mêvanê me em gele spasiya te dikim. Ez Hozan Şervan, xwedanê strana ez ban dikim ey dinya me nas bikin em kê ne. Ez ban dikim ey dinya win dizanin em kê ne. Rêberî dinyayê em bûn îro navê me nîne. Bi milyona em hene win dibêjin kurd kê ne. Em Kurd in me naz bikin, kal babê xwe pirs bikin, bibêjin ma Kurd kê ne, ew dê behsa me bikin. Çaxê ma em dewlet bûn, kal babê û em xudan bûn. Niha wê gavê çi xebat hene dibe ku Belê strana li ser Emîrxanê Lebzêrî ez bêjim te wê derê dîroka wê dest pê dike. Şêx Ubeydullah Şemizdîna, Şêx Selam Musilê çawa wê jiyana xwe destê ewa Osmaniye de daye. Dîrokê wan ez çê dikim. Demekî nêzîk inşallah ez hêvîdar im tê bibînê stranekî gelekî alimê Kurda, dîrokvanê Kurda mesela rêberê me, kal û bavê me çi xizmet derbas bûne îro sewiya wan e zimanê Kurdî nemir. Gerekî ew jî neyne bîrkirinê. Ewna wê zehmetê de Ber wê ez kitaba wan dîroka wan çêdikim strana wî demek nêzî dê dikeve. İnşallah. Tê rojava nexweşî çêdibûn. Belê. Mesela Serok Mesûd Barzanî, birêz Serok Mesûd ew ew kirê wê carê ez bêjim em hemû kirine yek. Mamoste yekê yanî ez bi şexsa xwe dibêjim ked û xebata mala Mele Mistefa Barzanî kes nikare înkar ke. Serok Barzanî her daîma jî gelek serok û rêberê me ji xebat ji bo Kurdistanê kirine. Em gelek spasiya cenabê serok hikûmeta herêmê kak serok Barzanî, kak Nêçirvan, kak Mensûr gelek xebatê wan ser Rojava hebûn. Bi rastî jî çar parçe kine yek. Ez bi xwe jî gelek aşiqê wê malbatê me. Çimkî ewana gelek xebat û kul û derd Gelek xizmet. Ya me hemiyan belê. Heke hûn me nas nakin em dê behsa xwe bikin. Ez im ma Şêx Seîd im, ez im Seyîd Riza me, Şêx Mehmûd Berzancî me, Mistefayê Barzanî me, Selhedîn Eyîbî me, ez im Qazî Muhemed, Simkoyê Şikakî me, Melayê Cizîrî me, ez im Mîr Bedirxan im. Ez im Feqiyê Teyran im, ez im Şehmedê Xanê, ez im Seîd Nursî me, Emîr Xanê Lebzêrî me. Silav rêz bo cenabê serok. Dawiyê ez jî bêjim ez im birêz Mesûd Barzanî. Barzanî me. Ew dilê me de ne. Xweda. Dilê me ye. Ez hêvîdar im şala hêviya me Xweda ye. Xwedê emrekî dirêj bide bo hemû gelê me yê Kurd. Stranekî ji serotê çêke înşallah. Eyo çêkim. Hewlêre qaniya şêra hey Barzaniya xweş mêra Hewlêre qaniya şêra hey Barzaniya xweş mêra Babê te hikmetgeran babê te dewletgeran Em gel te ne gel te ne babê Mensûr gel te ne Em gel te ne gel te ne babê Mensûr gel te ne Kê dibêje bila bêje heta mirinê pişt te ne Hey Mistefa Barzanî het babê Kurdanî Sûnda Qazî Muhemed ala Kurda te danî Li Silêmaniyê Hewlêrê Amedê te de danî Em gel te ne, gel te ne, Serok Barzanî gel te ne. Em van çet ağlî em çet ağlî na. Em çet ağlî hana. Şox. Şox em van. Çet ağ Tirkiye, Tirkiye ne beja. Beja şoxê hatin. Em şoxê hatin. Daha Nevruz hat. Em heme hane, çike me heme hana. Em heme با Nevruz hana. Dilay xweş, dilay xweş. Tamam desa xêr. Navê te xêr. Navê min Dilbirîn e. Xuşka Dilbirîn. Belê. Boçi navê te Dilbirîn e? Dilê te dilê te birîn e an ne? Mesela ev nava wextê dana serde demekî tiştek hebiyekî Belê belê navê min Dilbirîn e roja ez heye tane her dilê min birîn e. İnşallah de ev dilbirîna me hê te civatê de dilê me sax bî dilê me xweş bî. Em serkeftinê dixwazîn. Em cejna hemîşka jî pîroz dikin cejna her çar parçê Kurdistanê em pîroz dikin dil û can. Em barişê dixwazîn. Em aşitiyê dixwazîn em dayikê aşitiyê ne. Em hez nakin ne dayikê polîsa û ne gerîla û ne eskeran jî bigîn. Dayik hemû dayik in. Li her dergê me dayika hemîşka êke yê teka jî yê kurda jî dergê me hemîşka eynêke. Kezeba me hemîşka eynêke. Ez ji berê were dilbirîn im û navê min jî dayika min danaye dilbirîn. Ez bo nan de dil navê min Yani dilbirîn e. birînayê dilê te de heye an ne heta ne heye? Belê belê belê. Çi heye mesela? Dilê min birîn e. Ez neşêm bêjim. Birîna ji berê were birîna dilê min kû ye û navê min jî danaye dilbirîn. Birîna me kû ye, birîna dilê me kurda tu ya sax nabîtin. İnşallah Xuda hez ket belkî barişê çêbî dilê me xweş bibîtin. Dayê navê te çi ye? Navê min Gulcan. Gulcan. Belê. Tu çawa ne? Xwela te Gulcan. Ez baş im, hûn baş bin. Ka tu kî derê hatiye? Ez geliyê Zîlan hatime. Geliyê Zîlan. Gelek kûr e geliyê Zîlan. Ha wala gelek kûr e. Tu yê stranê zanan ne? Nexêr. Geliyê Zîlan, geliyê Zîlan. Dayikê, dayikê, dayika Gulcan. Tu be Newroz hatiye? Belê, belê. Em hatine Newrozê, Newroza we jî pîroz be. Xwedê ji te re be. Em aşîtiyê dixwazin, em barişê dixwazin. Em vê ber sebra êdî dayik nekî. Dayikê me zaf giriya. Yani îro her çiqas sar bî jî, ewer bî jî, baran bî jî dîsa hûn hatine. Erê wala em gelî zîla hatine boyê Newrozê, boyê barişê, boyê aşîtiyê. Dilê te de çi heye? Dilê min de aşîtî heye, bariş heye, yekîtî heye. Xwişka Semra, bo te Newroz tê te çi manê? Newroz ya keyfê ye, ya barişê ye, ya keyfxweşî ye. Keyfxweşî ye. Yanî tu çi dibêjî bo xelkê miletê Kurd, bo bo yekîtiya Kurdan tu çi dibêjî? Em çi dibêjim? Hesitken serokê me berde, Silhedîn berde. Barişê ketê vê dinyayê, dinya xweş bibite. Ka navê te çi ye? Navê min Dîlan e. Dîlan tu kê hatiye Dîlanê? Belê, hatime Dîlanê Newroza cejna miletê hemî pîroz dikim. Newroza gelek xweş e, gelek qebalix e. Belkî bo me çi ke diyarê? Ez, ez yana Kurdî bêjim zaten eslê me ji ew e. Newroz e, Newroz e, cejna me pîroz e. Newroz e, Newroz e, cejna me pîroz e. Maçek bide min yar cejna te pîroz e cejna te pîroz e Maçek bide min yar cejna te pîroz e cejna te pîroz e. Li şin û Kirmaşayê bûkanî ma serdeştî Geştên agrê Newrozê azad dikin Kurdistanê Geştên agrê Newrozê azad dikin Kurdistanê Silêmanî Dihokê Zaxokê ma Cizîrê Geştên agrê Newrozê azad dikin Kurdistanê Geştên agrê Newrozê azad dikin Kurdistanê. Li Mêrdînê, Batmanê, ma Sêrtê tew Bidlîsê Geşkên agrê Newrozê azad dikin Kurdistanê. Tu çawa ni baş e? Baş im, tu he hebe. Newroza te pîroz bî. Ya we ji ya bitunê Kurdistanê her çi perçê Kurdistanê. Yanî tu çi dibêjî bo wê yekîtiya Kurdan? Em dibêjin edî basa bindestî basa ev serketina xwe dixwazin em dibêjin la. Newroz tiştekî xweş e. Bahara me tê. İlk ewilê em Newrozê qutlamiş dikin paşê bahara me tê. Awesta Newroza ve pîroz bî. Ya te jî. Ka tu çi bêjî bo Newrozê? Newroz rojeyê çawa ne xweş e? Newroz gelek xweş e. Besan ez gelek hej Newrozê dikim. Ez pêşê de bi xêrhanina we dikim ku hûn vêrê amade bûn. Rastiyê jî ez gelek hewe şopînim ser medya civakî karekî pêkhatî hûn dikin, hûn nav miletê de daîmî dikerin û rastiyê jî yanî şoleka bineceh hûn dikin. Em spasiya we dikin ku hûn vêrê amade bûn, hewe dengê me gihande her çar rexê dinyayê ji ber vê spasiya te dikin. Newroz. Newrozeka geleka taybet e her sê eydên me bûne êk. Her du rexê dî hema berî bi serkeftineka mezin ve dest xwe tînin. Ev e tişteka mezin e ev sala çêbûyî hîvîdar im ji Xwedayê mezin her salê me bine eyd û sêran. Rastiyê jî ev sale saleka taybet e bo her çar rexê di welatê me. Ji ber hindê em nebêjin bes agirê Newrozê me evro hilkir. Agireke biçûk e filan e. Ev agirê ev deng da dinyayê. Ev dinyayê Kurd dane naskirin va agirê. Ji ber hindê em rêz û silavê xwe pêşkêşî hewe dikein Newroza her çar rexê di welatê xwe pîroz dikin. Miletê ku gelek kom bûye em gelek pê kêfxweş in û em gelek pê coş in. Coş û kêfxweş in. Û serî de berxwedana gelê Kurd, berxwedana rêberê gelê Kurd em pîroz û Newroza wan mibarek e. Aşîtî Xuda hezketê vê sona wê ye. Çimku gelê Kurd gelek danûstandinê teng dîtine. Îro roja wê ye tê temam biye. İnşallah hemî jî bîne yek, hemî jî jeydi fam bikin. Tê aşîtiyeke xweş bê. Çawa Newroza me îro xweş e û coş e, tê wesa jî bê. Heta niha rojê xweş nebî jî pê ve tê her rû rojê xweş bî. Her rû bihar e, her rû jî bihar tê bêt, her rû jî tê Newrozê. Tarîtî çû tê rûnahi bî. Em Newroza Rojava, Rojhilat, Başûr, Bakur bi tûnî Kurdistanê em pîroz ken, em ê bi ser kevin înşallah ji bo we hemiya Newroza we pîroz bikin. Tu çi dibêjî? Ez Newroza gelê Kurd bi tûnî gelê Kurd yê Rojava yê Rojhilatê ji derve her kesekê pîroz dikem. Gel miletê xwe na înşallah em ê her demekê ser bikevin. Em Mesûd Barzanî em her demekê baş dibînin. Berê de heta vê gavê jî serxwedanê kir, berxwedanê kirî însanekî welatparêz e bo me. Kurd hemî bîne ya yê Ewropayê yê di tûmê dînê Kurd bîne yê heta dewletê başe hemî jî sersekinî gotin dê me vanê Kurd hene yanê serokê hemî Kurd. Dinya dane qebûl kirin. Lehekî Kurd Kurdê Tirkiyeyê jî serokî nas dikin. Newroz azadiya Kurdan e. Newroz yılbaşıya Kurdan e. Mam ka navê te bixêr. Navê min Hesen e. Te kurdewarî berkiriye. Belê. Yani bo rojê û he. Belê. Çi dibêje bo cilûberkê me yê Kurdan, şel û şepik, kiras fîstan. Tu çi dibêje em hemû gavan berken lê xudan derken wekû Newrozê yan ne? Xwedê ez dibêjim ev cilûbergê me yê Kurdî cilûbergê bav û kalên me ne. Em hez dikin daîma di Newroza de, di xêr û şera de û her daîma bi cilûbergê berken qatilmişê Newroza bin. Newroz bo me bihar e. Em dixwazin Selahedîn Demirtaş bêne berdanê îroke Di nav me de ban, me dîtiban, dê deha keyfa me xweş ba. Xwedê çi aşîtî nav me de çûne, çi dilxweşî û keyfxweşî nav me de çûnîne. Navê te çi ye? Ben Kürtçe çok bilmiyorum. Tu qet nizanî? Ez gele nizanim ama az buçuk Çima var yani. ma tu ne Kurdî? Ez Kurdum ama e, Tu mal neaxivî. e, ez mama. Ka babê te lêre ye? Babê me lê. Babê were wê derê. Te çima Kurdî nîşa zarokê xwe nedaye? Vay Kurdî de xebatan hema çewmiş noçe. Ew kêmasiyek e ne? Gelî temaşana ew ê kiçkê yanî îtiraf kir. Bêjît ez Kurd im bes ez Kurdî baş nizanim. Wê dewrê her kesek pare deçît xwe fêre Kurdî diket ema em Kurdî fêre nebûne. Heb xwe bêjît yanî ez qebûl dikem em Kurdî nizanin îşala Nehewê de ez ê bizanim babê wê. Ew ê kiskirê ke qursê Kurdî. Bila zarok Kurdî bizanin. Ma xanima te, dayika te, zimanê dayika te çi ye? Şa tekî nizanin. Ha Kurdî ye. O zaman bila Kurdî bizanin. Bêje Newroz pîroz be. Newroz pîroz be. Önemli olan tizanî dünyayê de çi ye çi nîne önemli olan me zimanê xwe sahîb derkeve. Gurê dunya fire ye, tîre her însanî de her çîşî însan bû dewlet milet. Em jî însan in, em jî dixwazin em jî bibine milet, em jî bibine dewlet. Dunyayê de têra we jî heye, têra me jî heye. Top û teyara gurme gurme şêra şerkê ser dimdime. Top û teyara gurme gurme şêra şer kir ser dimdime. Yan kuştine yan mirine azadiya welatê min e. Yan kuştine yan mirine azadiya welatê min e. Li Emîrxanê male bi zêrî tu bi qêrîn û bi hewarî. Li Emîrxanê male bi zêrî tu bi qêrîn û bi hewarî. Bang dike ma gelê Kurda em şiyar bin ma vî warî. Top û teyara gurme gurme şêra şerk ser dum dum yan kuştine yan mirine azadiya welatê min e.